Rêkxer û amadekarê merasîma pêşwazî ji Newroza Xakî Poşan ragihandine ku dê roja 28 ê Reşeme li hemberî 18 Adarê dê merasîmeke berfireh a cejna Newrozê li Urmiyê de bête lidarxistin. Lewra bangêjiya her kesekî dikin, bi taybetî hemî gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ku tevlî vê merasimê bibin ku dê li Urmiyê de birêve biçe. Wan çalakvanan li bangewaza xwe de daxwaz û dawe li gelê me Îlam, Kirmaşan, Sine û Loristan û Xurasanê kirine ku roja sêşemê 28 ê Reşeme bi cilûbergên Kurdî û axabaniyê li Urmiyê bin. Ev çalakvan dibêjin dê mezintirîn merasima Newrozî li dîroka Rojhilatê Kurdistanê de birêve bibin.